Bi helkefta salvegera 72an ya damezrandina Partiya Demokrata Kurdistanê ku di 16 Tebaxa sala 1946an de hatiye damezrandin, Serkirdayetiya Hêzên Pêşmergeyên Leşkerê Roj nameyek pîrozbahiyê ji partî re şand. Di nameya pîrozbahiyê de ku bi navê Fermandeyê Firqa Leşkerê Roj Emîd Mihemed Receb Dehdo Hebeş hatiye, bi helkefta salvegera 72an ya damezrandina Partiya Demokrata Kurdistanê ku wek yekem partiya siyasî Kurdî hîn li ser prensîpên xwe parastiye û dest ji armanca serxwebûna Kurdistanê bernedaye. Ew bi navê Hêzên Leşkerê Roj pîrozbahî ji serkirde û endamên Partiya Demokrata Kurdistanê re dişîne. Di nameya Leşkerê Roj de hatiye ku ew bi hêvî û li benda roja serxwebûna Kurdistanê li hev pîroz bikin ku dema ew hatine wek penaber hatin Kurdistanê lê niha bûne hêzeke leşkerî bi rêxistin û tiştekî bêhempa ye ku penaber bibe pêşmerge. Serkirdayetiya Leşkerê Roj amadekariya xwe ji bo beşdariyê di her şerekî de dide xuyakirin da ku berevaniyê berxaka Kurdistanê de bikin bê ku ji xewna vegera Rojavayê Kurdistanê bêne xwar. Û careke din di dawiya nameya xwe de ew serkirde û endamên Partiya Demokrata Kurdistanê pîroz dikin.